Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê ji vanê kewê. Ev e beşê duwê ye ji dîdara mamosta Ebdulselam Darî û hunermend Fasîh Omer. Ev û tewerê me dê li ser şi'rê Melayê Cizîrî bê, taybetî eşq di şi'rê Melayê Cizîrî de. Mamosta hîn her du jî bi xêr hatin. Ser çava hatin. Ez hez dikim em vê dîdarê bi stranekî yan jî bi şi'rekî dest pê bikin. Em jî destxweşiyê li karmendê kanala Badînan TV dikin û ku ev derfet da me em bi hêvî ne ku em tiştekî hêja pêşkêş bikin û dilê we teva be. Ser çawa hatin. Kerem ke. Xelqo li min kin şîretê Xelqo li min kin şîretê Xelqo li min kin şîretê ew dîlbera zêrîn kemar. Xelqo li min kin şîretê ew dîlbera zêrîn kemar. Min dî di halê xefletê Hat der ji burcî wek qemar Min dî di halê xefletê Hat der ji burcî wek qemar. Hat der ji burc û pencera Dil girt û da ber xencera. Hat der ji burc û pencera Dil girt û da ber xencera. Ev renge halê dilbera lew aşiqan xwîn bûn ceger. Ev renge halê dilbera lew aşiqan xwîn bûn ceger. Qelb û ceger min bû nexwîn Lew ku li min derbûn birîn. Qelb û ceger min bû nexwîn Lew ku li min derbûn birîn. Ey can were halêm bibîn Wer ruh ji qalib bê te dar Ey can were halêm bibîn Wer ruh ji qalib bê te dar. Xelqo li min kin şîretê. Xelqo li min kin şîretê. Xelqo li min kin şîretê. Dil yeka dê eşq yek bit aşiqan yek yarî bes Quble dê yek bit qulûban dîlberek dildarî bes. Dil yeka dê eşqê yek bit aşiqan yek yarî bes Quble dê yek bit quluban dilberek dildarî bes Quble dê yek bit Quluban dilberek dildarî bes. Min di baxê gul firoşan dî eceb resmek xerîb Xarî teb'an gul di destin gul perestan xarî bes Xarî teb'an gul di destin Gulperestan xarî bes. Hin cinik dêrê vetin qasta keniştê hin dikin. Ney ji vanim ney ji wanim min derê xamarî bes. Ney ji vanim ney ji wanim min derê xamarî bes. Leşkerî alem seraser dijminî min bin mela. Pişte mêrê min Elî bit Heyderê Kararî bes. Pişte mêrê min Elî bit Heyderê Kararî bes. Dest xweş. Destê we xweş. Mamosta yanî şi'rê Melayê Cizîrî yanî boçî pirraniya şi'rê Melayê Cizîrî Hemî li ser eşq û tesewufê. Ê ma ji destpêka Cizîrî de piştî ku bi rastî evîna yekem ku Selmar kir jê û pê ve bi pêpelûka eşqê de û ber bi jor ve çû heta giha eşqa xwedayî. Bi rastî ji ber vêna ew ji evînê dest pê kir. Yanî belkî nizanim yanî Helbesta wî yekem ku dibêjin ku ser Selma gotî xelqo li min kin şîretê ew dîlbera zêrîn kemer min dî di halê xefletê hat der ji burcî wek qemer yanî ev ji evînê ev rastî yanî ewî ji evînê dest pê kiriye. Mamosta yanî di niha şerê Cizîrî şer heye û şerha şerî heye. Mela Ehmedê Zivengî Xwedê jê razî be. Dîwana Ebdulcewherî de yanî bara tir em dikarin bijin çi xizmet bo Cizîrî kiriye. Rastî tiştê ku. Mela Ehmedê Zivingî di wê pirtûka xwe de a şiroveya Dîwana Melayê Zîrî tiştekî gelekî hêja kir. Eger ne ji Mela Ehmedê Zivingî ba geleka ji me nizanîbûn bê Meleyê Zîrî çi dibêje bi rastî şirovek xweşik dayê. Bes ez ji te re dibêjim car di jî Melayê Ehmedê Zivingî lêborîn xwestiye di gelek helbesta de gotiye ez tê nagihim merema Melayê Zîrî ji ber bi rastî gelek şirove heye manenî kûr tê dihin watenî kûr tê dihin diwad negihayî ji ber bi rastî hûn zanin tasawuf piçikî yanî cîhaneka taybet taybet ê ku ne di wê jiyanê dijiyabe Zehmet li ber keve bê çi tê gotin. Em destxweşiyê li Ehmedê Zivingî dikin ku ev şirova xweşik da me û gelekî hêsanî kir bo me ku em tê dibigihên bê Melayê Zîrî çi dibêje. Bel. Seydan heval wel bere hin çi çi bo me bêjin. Em ê qesîdeka wî bêjin ku dibêje Mela mel gerdena dîlber jin û sed bewse mayîndeyn. Mecalê dê bixwazim jê dibê deynê te fewqel eyn. Mela melgar dena dilbar jin û sedba û semayîn day Mela melgar dena dilbar jin û sedba û semayîn day Mecalê dê bixwazim jê dibê deynê te fewqel ayn Mecalê dê bixwazim jê dibê deynê te fewqel ayn. Bi remza qabe qewseynî ji wan birhan xeberdar e. Bi remza qabe qewseynî ji wan birhan xeberdar e. Featîl qewse barîha ela ya ramiyel qewseyn. Featîl qewse barîha ela ya ramiyel qewseyn. Ji sirra la mekan wacib tenezzul kir di imkanê. Ji sirra la mekan wacib tenezzul kir di imkanê. Fe eyne el ilm û eyne el eyn we eyne el eyn û iz la eyn. Fe eyne el ilm û eyne el eyn we eyne el eyn û iz la eyn. Mela melgar dena dîlbar jin û sedba û semayên dey. Mela melgar dena dîlbar jin û sedba û semayên dey. Mecalê dê bixwazim jê divê deynê te fewqel eyn. Mecalê dê bixwazim jê divê deynê te fewqel eyn. Dest xweş, dest xweş. Seyda ev awaz weş weş kî ba awazekî ne ev şer. Awaz ev ê min in. Ê te bi xwe ne. Ê min bi xwe ne bi rastî piştî ku ez ketim cîhana sofîtiyê ez jî wilo wek haletik wilo mestbûnê me ro dikeviyê gelek ji ba helbesta min bi xwe awaz kirine. Û hinek ji wan ne ê min bes ev her du jî ê min bûn. Ev awaz ê min. Ezmûnek heye gel awazan? Ê awazan Xas yê şerê Cizîrî ne. Bêhtirê wê ê melayê Zîrî ne ji ber ku bavê me mela bû û li mala me gelek rûniştinên mela çêdibûn û awazê feqa û mela li mala me dihatin gotin. Bêguman ew ê bandorek xurt li min kir û ez jî niha wilo gelekî ev awazê Sofitiyê bêhtir. Serdemê rehmetiyê bavê te yanî ji we çi alav hebûn alavên muzîkê? Amûr. Na amûrê muzîkê tune bûn wexta ku mele rûdniştin Eleba nebûn? Te dît bêhtir nebûn carna ew def hebû carna seyîdkî me hebû ewî gelek Def bi kar tanî, defek xweş Seyîd Şerîf, rehma Xwedê lê bi Xwedê wî dilovaniya xwe şa bike. Bi rastî ew wî gelekî wilo defek xweş lê dixist. Em gelek cara em wa civata hazir bûn ji ber wilo bandorek xurt li giyanê me. Ev çend sal e tu nêzîkî şi'rê Cizîrî û cîhana Cizîrî ya şi'rê? Bi Xwedê ne ez te re dibêjim madem bavê mela bû rûniştinê mela çêdibûn hema ji çûçkaniya min de Temenekî piçîk. Yanî ez ketim vê cîhana sofitiyê de. Belê. Seyda hindek rexnegirê edebî dibêjin dibêjin Melayê Cizîrî şi'r bi tirkî û erebî û farisî û kurdî jî dinivîsî. Yanî ev her çar ziman bi kar tanî lê şi'rê wî herdem ruheka kurdî tê de bû. Xelkê wê serdemê tê digehiyan. Bi rastî ji xwe min di vê pirtûka xwe de min gotî ev yek ji hêza Cizîrî di helbestê de ku karîbû zimanê farisî û erebî û çend li vê tirkî jî ku avêtin nav karibe kiraskî kurdî li wa ke û ji rêza rêzimanê kurdî derneket. Bi rastî ev jî hêzek ji hêzên Cizîrî û mozîkek di helbestê wî de heye meriv kar zû ji ber bike tên ji ber kirin. Bi rastî niha tu çi dixwîne helbestkê dixwîne carkê di dûa diha ê me me bi sedê cara xwendine bi rastî ez ji wa ez ji wa mirov ji wa eciz nabe û hêdî hêdî xweşbûna wa bêhtir bi meriv çêdibe. Niha ê ku tê nagihêjî ku tu melê Cizîrî dibêjî kêfxweş dibe. Te çawa yanî ev şi'ra hemî ji ber kirine Seyda? Ê na ez te dibêjim em mozîka wî xweş û ez hêdî hêdî tê digihêm bê çi dibêjê. Ew eşqa wî kûr û bi rastî ruhekî ruhekî nû dimero. Bi rastî jiyanê mero xweş dike. Ê min ez çiqat xwînim ez bêhtir kêfxweş dibim bi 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 cîhanê û ez kulê dinyayê davêm pişt pişt guhê xwe. Ji ber wisa geşbûnek geşbûnek bi mirov re çêdibe. Ê min bi rastî ez dikevim wê haleta geşbûnê de. Çiqa ez dixwînim, çiqasî ez awazkî nû çêdikim, geşbûn bi min re çêdibe. Yanî hêzbexş e şairê Cizîrî nisbetî te? Bi dabit. Hêzê de te. Bi dabit hêzek mezin didime û min di min dixe cîhana a ruhanî de. Yanî ruhê mero bilind dike Cizîrî. Ji ber wilo ez pêv têm girêdan. Ê Seyda tu çi dî bû me bêjî? We çi dî hazir kiriye? Kam yek cigerxwîn bêjin. Dika yeka cigerxwîn jî bêjin. Em ê dûr vegerin Cizîrî. Bila yeka cigerxwîn jî bêjin. Çavbeleka min tu yî, porxeleka min tu yî, sirmeleka min tu yî, lê dil bi kovan ez im. Çavmeleka min tu wî, purxeleka min tu wî, sirmeleka min tu wî, lê dil bi kovan ez im. Surperiya min tu wî, dîmzeriya min tu wî, şengebiya min tu wî, jar û perîşan ez im. Bejin bilindî tu wî, pir gewr û rindî tu wî, wek mûm û findî tu wî, ê dil bi sojan ez im. Şox û şepalî tu wî, qenc û delalî tu wî, her dem li balî tu wî, sermest û heyran ez im. Memik ji sêvan tu wî, şekir ji lêvan tu wî, Dil dil demê van tu wî gorî û heyran ez im. Şengûk çerengî tu wî, awir pilingî tu wî, ebro jî yengî tu wî, armanc û nîşan ez im. Dest xweş. Belê. Niha em ê çi bêjin? Meynenoşî Şêx San'anî xelat ew neçû nêv Ermenistanî xelat Mislê Mûsa wî tecellaya te dî ê tu dî kanî xeta hanî xelat. Meynenoşî Şêx Sen'anî xelat Meynenoşî Şêx Sen'anî xelat Meynenoşî Şêx Sen'anî xelat Ew neçûnê bi Ermenistanî xelat Ew neçûnê bi Ermenistanî xelat Meynenoşî Şêx Sen'anî xelat Meynenoşî Şêx Sen'anî xelat. Ez giham ava heyatê xef ji dil Ez giham ava heyatê xef ji dil Ez giham ava heyatê xef ji dil Xudriva jî çûye heywanî xelat Xudriva jî çûye heywanî xelat Meynenoşî Şêxê Senanî xelat Meynenoşî Şêxê Senanî xelat. Ez giham ava heyatê xef ji dil Ez giham ava heyatê xef ji dil Ez giham ava heyatê xef ji dil Xudriva jî çûye heywanî xelat Xudriva jî çûye heywanî xelat Meynenoşî Şêxê Senanî xelat. Mamosta Melayê Cizîrî behsa Kurdistanê kiriye çarê xwe de dibêje gulê baxê irmê buhtan im şeb çiraxê şapê Kurdistan im. Yanî ev çi ramanê didert? Bi rastî Melayê Cizîrî madem ku Kurdî danî berî her tiştî ku bi zimanê xwe danî ev girêdanik wî bi bi miletê wî bi welatê wî bi xaka wî bi diyar dibe ji bilî vê jî Ew gelek qesîdê wî pesnê mîrê bota dide. Di di qesîdê dirêj pesnê mîrê bota di wek serokê komarek ya împeratoriyak mezin bi rastî yanî dibê xelk tev xwedavên ber pî û lingê vî mîrê ha ji ber mîrekî gelekî hêjayê û bilind e ew ew bixwaze wê Mîra hêsîr bike û hêsîra jî bike mîr. Bi vî awayî pesinê mîrekê bota di û ew bi rastî yanî. Ew beyta çare ji ber e ya pesinê mîr dide. An te ne ji ber? Na bi xwedê min ne ji ber e. Ji ber helbest dirêj e. Xanê xanan, lameyê eşqa te nizanim wilo dibêje. Elmuhim gelekî xweş e. Di pesnê Mîrê Botat de ew yanî girêdanek wî bi gelekî bi millet û niştimana wî heye. Bes wilo yanî ne ne diyar nekirî gelkî ji ber mêrik aşiq bû bêhtir di warê eşqê de Yani şe'r şe'r bêhtir zal li ser ser efû eşq bêhtir zal li ser şe'rê Mala Cizîrî. Her ew bêhtir ket eşqê. Şêxê aşiqan. Şêxê her şêxê aşiqan. Her şêxê aşiqan. Bele. Niha me yanî 40 destê me de maye. Me xwest em domahîkê pêbînin bi helbestek xweşiya Melayê Cizîrî ku gelekî diyar e û nav û deng e û gelka ji ber kiriye. Şûx û şengê, zuhre rengê, dil ji min bir, dil ji min, awirên heybet pilingê, dil ji min bir, dil ji min. Bele. Şengê zuhra rengê dil ji min bir dil ji min awirên heybat bilingê Dil ji min bir, dil ji min. Şepalê miskî xalê dîm durê gerden şemalê cebheta bêskan semalê dil ji min bir dil ji min. Zülf û xalan nûn û dalan wan ji min bir dil bi talan goşeyê qawsê hilalan dil ji min bir dil ji min. Nedîrê bû ebîrê xemrî û gîs û herîrê sîne kir amancê tîrê dil ji min bir dil ji min yer. Sur şêrînê nazenînê kuştim û nakit yeqînê wê bi çenga la evînê dil ji min bir dil ji min ye. Dest xweş, saet xweş. Bel. Bînerên hêja em demê me domahîk hat zî xilas bû. Ez hez dikim spasiya mekteba Qubahan jî bikim Pertûkxana Qubahan li Duhokê zor spas bû nivîskar û û helbestvan Ebdselam Darî û her wisa hunermend Fesîh Omer. Û heta em û hûn û carek dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.